Dem baş, ev vîdeo li ser malbata Eliyê Emer e. Eliyê Emer bavê Haco û Îsa. Di destpêkê de ez ê xwe bidim naskirin. Ez Mîrxanê Ehmedê Mihemed Emînê Ebdilê Îsayê Eliyê Emer im. Haco û Îsa birayê hev in. Ji ber ku nav pir in em ê malbata wan bikin du vîdeo. Û ev vîdeo li ser Haco û zarok û neviyê wî ne. Eliyê, Emerê, Hisênê, Resûlê, Brahîmê, Berekat. Eliyê Emer du kur hene, Haco û Îsa. Di vê vîdeoyê de em ê zuriyeta Haco bi nav bikin. Haco du kur hene, Brahîm û Hisên. Ez ê pêşî bi dest zarok û neviyên Brahîmê Hacoyê Eliyê Emer bikim. Brahîm du kur hene, Mûsa û Elî. Yê Mûsa jî du kur hene, Qasim û Seîd. Kurekî Qasim heye navê Brahîm e. Pênc kurê Brahîm hene. Qehreman Qehreman du kur hene, Beyar û Brahîm. Kurê Brahîm yê dî Asim. Asim du kur hene, Brahîm û Hesen. Kurê Brahîm yê dî Ceger e. Ceger sê kur hene, Mehmûd û Şadî û Ebdilxaliq. Kurê Brahîm yê dî Qasim. Qasim du kur hene, Elî û Asim. Kurê Brahîm yê dî Şadî. Yê Şadî du kur hene, Qehreman û Harûn. Em ji zarok û neviyên Qasimê Mûsa xilas bûn û em ê bi dest zarok û neviyên Seîdê Mûsa bikin. Seîdê Mûsa çar kur hene, Mihemed Beşîr, Mihemed Beşîr jî çar kur hene. Şivan Şivan kurek heye. Navî wî Can. Kurê Mihemed Beşîr yê dî Egîd, Botan, Ezedîn. Birayê Mihemed Beşîr yê dî Mehmûd, Mehmûdê Seîd. Mehmûdê Seîd çar kur hene, Rawan, Sefqan, Rêber û Şervan. Birayê Mehmûd yê dî Selaheddîn, Selaheddînê Seîd. Selaheddîn sê kur hene, Ezedîn, Rodî û Bawer. Birayê Selaheddîn yê dî Ezedîn, Ezedînê Seîd. Em ji zarok û neviyê Mûsayê Brahîmê Haco xilas in. Em ê bi dest zarok û neviyên Eliyê Brahîmê Haco bikin. Eliyê Brahîmê Haco sê kur hene. Hacî, Seîd û Remezan. Em ê bi dest zarok û neviyên Hacî bikin. Hacî çar kor hene. Osman Osman jî çar kor hene. Mahir Mahir jî korek heye. Navî wî Mesrûr. Kurê Osman yê dî Yasir. Yasir jî sê kur hene. Lês, Qeys, Can. Kurê Osman yê dî Şadî. Şadî du kur hene. Ehmed û Rênas. Kurê Osman yê dî Mihemed. Birayê Osman Hacî Mihemed Hacî. Mihemed Hacî sê kur hene. Brahîm, Muaz û Elî. Kurê Hacî yê dî Saleh. Saleh kurek heye. Navî wî Zinar e. Kurê Hacî yê dî Casim. Casim çar kur hene. Mustafa, Aras, Arî û Welat. Em ji zarok û neviyên Hacî xilas in. Em dest zarok û neviyên Seîd bikin. Seîdê Eliyê Brahîmê Haco heşt kur hene. Ehmed Ehmedê Seîdê Eliyê Brahîmê Haco neh kur hene. Nizhan Nizhan jî sê kur hene. Mihemed, Yûsif û Yûnis. Kurê Ehmed yê dî Cîhad. Cîhad jî du kur hene. Ayhan û Amed. Kurê Ehmed yê dî Macid. Macid jî du kur hene. Alan û Lezgîn. Kurê Ehmed yê dî Lezgîn. Lezgîn jî du kur hene. Mihemed û Ehmed. Kurê Ehmed yê dî Mezlûm. Mezlûm jî du kur hene. Cûdî û Roj. Kurê Ehmed yê dî Zinar. Rewan. Xerîb û Metîn. Birayê Ehmed Îsa, Îsayê Seîd. Îsa çar kur hene. Mesûd, Mihvan, Mihvan jî kurek heye. Navê wî Ebdulqadir. Kurê Îsa yê dî Mihemed û yê dî Mizgîn. Kurê Seîd yê dî Fayiz. Fayiz sê kur hene. Rawan, Lezgîn û Mihemed. Kurê Seîd yê dî Ebdilezîz. Ebdilezîz çar kur hene. Nûşdar, Naşdar, Seîd û Can. Kurê Seîd yê dî Fuat. Fuat sê kur hene. Diyar, Ismet û Mihemed. Kurê Seîd yê dî Elî, Xêredîn û Mudfer. Mudfer du kur hene. Cûdî û Ebdula. Em ji zarok û neviyên Seîdê Eliyê Brahîmê Haco xilas in. Em ê bi dest zarok û neviyên Remezanê Eliyê Brahîmê Haco bikin. Remezan heşt kur hene. Hesen Hesen neh kur hene. Nayîf Mîzer Basil Hikmet Faris Xalid Remezan Mihemed û Mesûd. Kurê Remezan yê dî Mislim. Mislim çar kur hene. Kawa, Harûn, Mesrûr. Û Silal. Kurê Remezan yê dî Ciwan û yê dî Dilgeş. Dilgeş kurek heye. Navî wî Remezan e. Kurê Remezan yê dî Mesûd. Mesûd du kur hene. Elî û Hesen. Kurê Remezan yê dî Ne'met. Ne'met jî du kur hene. Nurhat û Nurcan. Kurê Remezan yê dî Elî û Hecî. Em ji zarok û neviyên Brahîmê Haco xilas in. Em ê bi dest zarok û neviyên Hisênê Haco bikin. Hisênê Haco kurek heye, navê wî Abdullah ye. Abdullah pênc kur hene, Abdurehman, Abdulkerîm, Abdulqadir, Mihemed û Beşîr. Abdurehman pênc kur hene, Îdrîs, Îdrîs du kur hene, Kawa û Mihemed. Kurê Abdurehman yê dî Ehmed. Ehmed du kur hene, Sefqan û Ebdulxefar. Sefqan sê kur hene, Raman, Xêredîn û Ehmed. Ebdilxifar kurek heye, Gurcan. Kurê Ebdirehman yê dî Emer. Emer du kur hene, Şadî û Diyar. Kurê Ebdirehman yê dî Haşim. Haşim sê kur hene, Cûdî, Gurcan û Yûsif. Kurê Ebdirehman yê dî Mehmûd. Mehmûd sê kur hene, Ebdirehman, Gurcan û Hisên. Ebdilkerîmê Ebdilê Hisênê Haco. Ebdilkerîm şeş kur hene. Fexredîn Fexredîn du kur hene. Bihar û Elî. Birayê Fexredîn Ednan. Ednan du kur hene, Hesen û Hisên. Birayê Ednan Adil. Adil kurek heye. Navê wî Mihemed. Birayê Adil Hisên. Hisên kurek heye. Navê wî Ebdilkerîm. Birayê Hisên yê dî Ehmed û Ebdula. Ebdilqadirê Ebdilê Hisênê Haco. Ebdilqadir sê kur hene. Laleş. Laleş kurek heye navê wî Ebdilqadir. Kurê Ebdilqadir yê dî Bengîn. Bengîn jî kurek heye navê wî Mihemed. Kurê Ebdilqadir yê dî Mihemed Emîn. Kurê Abdullah yê dî Mihemed û yê dî Beşîr û Beşîr kurek heye. Navî wî Abdullah. Em ji zûriyeta Haco xilas bûn. Em bi hêvî ne ku ev kar bi dilê we be.